Şerê Îsraîl û Hamasê li Gazayê û dagirkeriya Rûsya ya li Ukraynayê wê bibin xalên cîhanî yên li pêş seroktiya Donald Trump û siyaseta wî ya derve li Qesra Spî. Tu tiştek wê min ji bo bicihkirina soza min daye gel nede rawestandin. Em ê Amerîka dîsa ewleh, bihêz, dewlemend, aram û azad bikîn. Seroktiya Trump di bîstê rêbendanê de dest pê dike. Lê wî ji niha ve bi rêberên cîhanê re tevî Serokwezîrê Îsraîlê Benjamin Netanyahu û Serokê Ukrayna Volodymyr Zelensky re axifiye. Moskow nûçeyên ku Trump bi Serokê Rûsya Vladimir Putin re jî axifiye red dike. Trump soza dem û dest dawîkirina şeran daye. Şîrovekar dibêjin ew dilxwaz e ku vê sozê bi cih bike. When it comes to the Middle East, Li Rojhilata Navîn bi dîtina min wê peyama wî ev be, Lezê bikin û vî şerî biqedînin. Ji bo Ukrayna jî wê ev be, Raweste. Trump ti carî rave nekiriye ku wê çawa şeran biqedîne, lê bi milyar dolaran alîkariyên Amerîkî yên ji Ukrayna re rexne dike. Demû destdawîkirina şer dibe were wateya ku Kiev tawîzên mezin bide, ku Zelensky dibêje, Em dixwazîn dawî li vî şerî were. Ez piştrast im ku bi lez bidawînana vî şerî tê wateya hindek ziraran. Ji ber ku Koreya Bakur bo alîkariya Moskowê leşkeran dişîne, şerê li Ukrayna dibe bandorên jeopolîtîk yên berfirehtir çêbike. Divê Trump bi Îsraîlê re jî mijûl bibe ku xuya dike li şûna agirbestê ser armancên berfirehtir sekiniye. Ne tenê li Gazayê bi Hamasê re lê bi Hîzbullahê li Lubnanê re jî. Her du kom jî girêdayiyê Îranê ne. Em gefa Îranê û hemû komelên wê çêdikin dibînin. Em her wiha di warê aştî û berfirehbûna wê de jî li pêş Îsraîlê derfetên mezin dibînin. Trump soz da ku ew ê di warê bazirganiyê de tund be, bi taybet li hember Çînê. Serokê Çînê peyama pîrozbahiyê ya ji bo Trump de banga têkiliyên aram, saxlem û domdar kir. Xi Jinping destnîşan kir ku dîrokê nîşa daye ku Çîn û Amerîka ji hevkariyê sûdê werdigirin û ji pêşveçûnê zererê dibînin. Trump her wiha di warê koçberiyê de jî soza pîvanên tund da û got ku ew ê temamiya koçberên bê belge dersînor bike. Û roja duşemiyê têkildarê wê soza xwe, wî Tom Homan berpirsê berê yê koçberî û parastina gumrukê ya Amerîka wek berpirsê giştî yê sînor erkdar kir. Ji bo raporta Petsîvîda Kuswara, Ozdem Yasak, Dengê Amerîka.